Welatiyên bajarê Efrînê yên li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dimînin, nerînên xwe derbarê êrîşa ku ji aliyê Tirkiyê ve tê kirin û şer û pevçûnên di navbera çekdarên Mertala Furatê bi piştevaniyeke esmanî û topxaneya artêşa Tirkiyê û çekdarên YPG'ê yên bi ser PYD'ê baska PKK'ê li Sûriyê ji ARK'ê re anîn ziman û banga rawestandina şer kirin. Yek ji wan nerînan dibêje birina ciwanên Kurd ji aliyê PYD'ê bo şer li deverên Erebî siyaseteke çewt e. Xwedê em dibêjin ke wekî xelkê Efrînê wexta gi me wexta gi Kurda şer dikir di mentiqa Ereba da di mentiqa din de wexta ketine mentiqa ji xêrî mentiqa Kurda ez dibêjim gerek wan ji xwe re dost çêkirana gerek xelkî Ereb û xelkî mentiqa din dostê di me bana bes lê sebebên me we dost li qiya çênebû ji ber wê dehiya vê herbê ser Efrînê dikin hemî xelkî sîvîl in ê pir. Ji bo xelkî sivîl rê ji ber wan nemaye yanî herin mentiqa ereba heta ji bo me yanî newan me me ti dost li qe çênekiriye zor bi ereba re zor bi xelkî bi cîranê dixwe re yanî fe ji yalikî va Tirkiye li Efrînê dixe ji layekî va jî cêşî hir lê dixe ji yalikî va jî nîzamî jî ne dost e yanî fe ji ber wê jî ez dibêm gerek me dost liqîk bi bi cîrana re çêkira ji ber eqeleşî yanî edaf el îman xelkî me yî sivîl Yanî wextê kê penaber bîbana ji mentiqa derketana ji bin qesfê cîk hebana cîkî amên lê kanîbana biçanê bes na muhasere na nikan heta ji Efrînê derên xelkî sivîl. Xwestina me ke xelkî me xelkê Efrînê me ez dixwest yanî yekbûnik gelê me Kurd heba, yekbûnik siyasî heba, yekbûnik eskerî heba. Ez dibêjim heger ekîd yekbûnik heba siyasiyan ew eskeriyan û ew herdik bi hev re Em nedigihîştin ekîd vê merhelê û heger pê gihîşta vê merhelê jî muqawema ma bêhtir ba baştir ba yanî ji wezîna re. Her wiha ciwanên Efrînê dibêjin ku rêçareyek li pêş sivîlan nemaye û banga alîkariyê ji rêkxistinên navdewletî dikin û gotin ku daxuyaniya PYD'ê derbarê radestkirina Efrînê ji rejîmê re wan vedigerîne xala sifir. Meselen hindek gund hene meselen tirê tê hene çor dewrê wê girtiye. Ji xelk dixwazin meselen herin cin din nikane herê ji gunda derin gundin din ke cihê şer lê tine derin û derê. Ew cihê din meselen şer lê bûye hindek xelk çûne şikefta de hindek xelk meselen kesê mirî wan hene xizmê wan hene kesek hene meselen derin li gundê din rû dinin gelek ji wan çûne Efrînê. Yanî hind xelk welê hatiye ke li bajarê xwe de di Efrînê de aware bûne li derin gundin din mentiqe din ke rû dinin. Bi rastî heta rû hêro jî ti rê lê venebûne ji bo Ji bo miletê Efrînê ke musaedet bi wan biçin yan ke derman bi wan biçin, her tiştek bi musaedet bi wan biçin heta nuka kesî pê de nekiriye. Heta niha meselen kes tişt bi wan neşandiye. Ma ka milet xêr vê alema xêr rûniştî gul xwe dinê meselen kes cewabekî nade, pirsîfikê nade meselen Tirkiye ka vê şera rawestê heta kencî vê şera berdewam be çi diyar pê ve diyar nîne bi rastî. Welatiyên bajarê Efrînê yên li Hewlêrê dimînin her wiha tekez dikin li ser wê yekê ku ew şer wê guhertineke demografî li devera kurdî dirust bike. Şerê ku li devera Efrînê dibe şerê mayîn û nemanê ye. Şera mentiqa Efrîn devereke kurdî sirf kurd in. Erdogan dixwaze vê devera Amên talan ke. Va mentiqê kurdî Pêşeroja Kurdistanê pê ve girêdayî ye. Ji ber ku pêşeroja Kurdistanê negînê Behra Spî. Ji ber wê dibê va mentiqa ew ê wê demografî were gawarîn. Tiştî kurdî tê de nemîne. Ereb tê de zor bibin. Bê delîl duh pêr Erdogan dibêje rêjeya ereban di herêma Efrînê de 50% ye û tirkman 15% ne. Yanê kurd 35% di wê deverê de dimînin. Hedef jê vê mantiqa kurdî xirab bike û kurd tê de nemînin. Hev e yanê te ne mesele mewdû ne îrhab û ne tiştekî din e. Bi navê îrhabê tê devera Efrînê şer dike dibê ew xelkê li wir xelkê pkk ye. Pkk di nav wan de ne şer bike bila di nav xwe de şer bike. Çima derbazî Rojavayê Kurdistanê dibê. Şer hîn li Efrînê berdewam e û welatiyên Efrînê li her deverekê bin wê êrîşê şermezar dikin, dilgiraniya xwe derdibirînin û banga rawestandina şer dikin.